Çavan kulka xwe li baka şêrîn bûkê. Dilê bûkê tike tike hema neke zeva paka lezke lezke hadê lezke lêlê bûkê narîn bûkê. Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî ez ê bi we re bim di xelekeke nuh ji bernameya Bîranînên Gustîlê. Di xeleka me ya vê heftiyê de ez li mêhvandariya Ciwan û Evîn im. Ciwan û Evîn bi hijêkirinê gihane hev. Di xeleka îro de wê biaxivin li ser hijêkirina xwe û çîroka hevjîntiya wa. Destpêkê em bi xêrhatina we dikin di bernameya me Bîranînên Gustîlê. Em jî bi xêrhatina we dikin ser sera ser çava. Ser sera û ser çava. Em careke din jî bi xêrhatina we dikin di bernameya me. Ciwan, tu dikarî xwe ji guhdarên Hêvî FM re bidî naskirin ji kerema xwe? Belê, ez Ciwan Brahîm, mamosteyê zimanê Ferensî me li Meheda Cûdî, li xerîcê Camia Şamê 2010, bavê di zaroka me Mihemed û Hisên. Xwedê we ji te re bihêlê. Belê, Evîn, tu jî dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Ez jî Evîn Hisên, xerîca Tîcar û Iqtîsad im û ca di zaroka Mihemed û Hisên. Xwedê we ji te re bihêlê. Ciwan, tu dikarî ji kerema xwe biaxivî li ser çîroka hevjîntiya te, çawa te Evîn dît? Belê. Dîtina min û Evîn min ewil roj çarê hêva çara 2007 li gundê Swîdîkê bû, li rihleke neqeba her du malbata bû. Em nêzîkî hev bûn bi rêya her du birêyê me. Hevalê hev bûn, me dixwestin em taze hevdu nas bikin. Bî me ez fetekî mame Şamê, me hevdu nedîtibû, ew hevdu nas dikirin. Dixwestin em bêhtir hevdu nas bikin. Em li çûne gundê Swîdîkê li wê de rihlê Gelek kêfa min jê re hat, min dît, min eciband, gelek kêfa min jê re hat, bes min jê re nekarî ez heta ez taze wî nas bikim, ez bizanim ka hinek di la de hene, nînin, ne xweş ke hene cih de ez bijimê de kêfa min ji te tê û hinek jê hebe heta ez wê nas nekim jî belkî ne sipehîyen û ez bêjimê de. Were ew ben ew roj roja min min erfê ser. Evîn ew roj jî keyfa te jî ji ciwan re hat yan na? Erê wela ewil jî wextê min dîte keyfa min gelekî jê re hate yanî min dixwest ez bigihim yekî nefsê muwasefatê ciwan bî xortkî feqîr bî muhterem bî cê xwe de bî. Dîte gelekî hez zaroka jî dike îhtîmamê dê zaroka êm ez tebeetê xwe hez zaroka dikim. Min dixwest ez bigihim xortekî êno ew jî hez zaroka bike he bê weka muwasefatê min vê. Vêca min ev muwasefat hemî ciwan de dîtin û keyfa min jî hat bes me dey nekir yanî me her duka keyfa me ji hev re hate bes me dey nekir. Ciwan te kengî çû gote Evîn keyfa min ji te re tê? Teban min cih de min nekarî ez bijimê de hinga xwestina birêyê Aras xwe em rindara sêzdehê heyva yeka 2008 Çûna hatinê me bêhtir ser malê de çêbûn, bêhtir me hevdu nas kir, bêhtir me tebaya hevdu eciband. Heta li çarê heyva pênca 2008 berî niha hadisek hatibû serê zarokekî ji malê li bi birazîkî wê bû, biraziyê Evîn. Piştî mewlûdek şêr çêkirin li gundê li mezara Elî bin Ebî Talib Qubê Bijnê de. Li wê dê me hevdu taze nas kiribû. Min min de ewel teqrîben îtîraf bil hub pê re jê re bû. Min jê re got, bes tu cewab neda min yanî miteredid bû, nedikarî min zanîn û keyfa ji min re tê bes ez niza tiştine di la de hebûn tirsan nedikarî bêjê min. Helbet min welê ma em polê şeş heyva em mane welê. Ez çûme Şamê min xwendina xwe kemiland. Îmtîhanatê wê bî me talîm meftûh bû ez yê nîzamî bûm. Ez roja talî îmtîhanat ez çûme Pîşawê me anî Medînê bî me me nas dikir em malbatên hevdû me nav nas dikir. Hatin Medînê me li wê dê wê dê teqrîben roja ewil bû îtîraf kir ji me re û keyfa ji me re tê. Piştî şeş heyva gote te. Ha belê. Evîn çi hestê te bû hinga ciwan hat gote te keyfa min ji te re tê. Keyfa te jê re dihat yan na? Ew xwe dilê min de keyfa min gelekî jê re hate. Yani xortekî feqîr bî bes ino tiştên hebî hewaciz hebîn neqeba aîle me û aîla wa de esbab nê me yê weke bêjê îctîmaî hebîn me muarade neqeba me de çêdibî ez muteredid bîm ji nahiyeyê û bavê min jî gelek şurûtî hebîn yani ez şurûtê bavê xwe difikiriyam ez wî difikiriyam min ciwan diviya nefsil weqt bes min diviya dilê bavê min jî ji min mînê min digot ji ber welê îcaba min piçkî exirî tewilî heta min gotiye bes elhemdulillah ez ne poşman bîm wextê min gotiye de erê. Ciwan hinga evîn gotî te ew muwafeqe kir çi bîranînê we bûn berî tu herî wê bixwazê? Gelek bîranînê me hebûn. Piştî gote min taban cewab ez ekay bûn cewaba ev bû bes ez ne mirtah bûm heta gote min. Piştî gote min bêhtir xweş hema bêhtir rîsaletê me rîsalê neqeba min wê de xweş bû nûka me mewdua rîsalê xezelî berî niha belkî hedek jê re hebû me nekarîbû em tecawuz bikin. Hino hino me hevdû re da xuyakirin me behsa madiyê xwe kir. Her kes kes nîne bê madî her kes behsa madiyê xwe kir cira da da xuyakirin ji bo siba nebê sedem pêşiya zewaca me. Me ji hevdû re da xuyakirin gelek keyfa me jê re hat û serîh bû min re ew ez jî ez jî teqrîban Min jî qedr îmkan min heş yanî tişek jî kêm ne dema min tema me hevdû ne dît yanî gelek cara em telefon em hevdû re tişteqilîn ne deme îmtîhanata ba demê îmtîhanatê min wî jî yanî ne ga ne boyê hev bû yanî bayê gelek îmtîhanatê min nîzamî bûn wê meftûh bûn piştî wê mehekî bûn yanî teban me hevdû çawa dît yanî got hatim Medînê me nekarî domnê Medînê de jî em hevdû bînin gelek şirotinê maliya hebû piçkî hişk bûn nedikarîn me nedikarî em hevdû bînin me hevdû dît jî dizî ve me hevdû dît. Keyfa me jer dihat bes yanî malgê wan ne muwafiq bûn. Gelek jî bavê û birêya û ne muwafiq bûn. Me li cana wextê mesela em gihaba hene demê xwendina wê xilas dibû mesela diketin pişt Medînê hedîqek hebû navê dîrasat bû. Li wê hedîqê me karîbû em hevdû bînin mesela nîv saetekî saetekî ne zêdetir. Taban ew jî mehdûd bû ne her roja jî min nikarîbû ez wê bibînim. Taban eleqe û taban çî vegera malê jî me nedikarî ez malê gelekî bînim erê mal xezûra xwe bû. Min nedikarî ser me wê dê bê hesab bin û eleqeke welê heye kêfa min jê re hat nedixwestin û bê meşkile jê re û pêşiyayê bisekirin û me wê aciz bikin. Min zanî mewadê îdmîlada wê kengî ne min îdmîlada wê jê re min xirat jê re dibirin û demê mesela ehyada ban yan minasebetê qewmî ba me karîbû em hevdu bînin yan min dawet naba me hevdu dît zêdeyê welê me nedikarî em hevdu bînin. Erê tiştê gelekî xweş hate me de jî çêbîn ji xêrê vê meselen me erê cema hevdu dîte jî hevalê me arî me dikirin heta me hevdu dîte diman harisê me heta ino ez wî nîv saetê saetekî diman civata hevdu li hedîqeke am û hevalê me li dora me bîn bes wextê me dihatin dêrekê zirûf piçkî nexweş bîn qene ehlê me yanî piçkî şe betiber me xwehayî aniyayê mişkile niqaba birayê min xwehayî de çêbiba. Me nedihişt em bilahizînin. Bes carna telîfonê mir diştexilî, digot em here serban, ez ê devê mala we re bûrim. Em diçûn serban, min hevdû dît. Bes carekî weke niha tê bîra min baran bî, gelekî baran dihat. Mir ştexilî, gote min got here serban, danî nîro bî. Rabî ez çûm serban, min dît bavê min sidfê bi tê teksîya xwe ji wî alî ve tê. Ez sadimî mîdê min nema zanî ez çi bikim. Ne ez herim xwarê ne bavê min hat got keça min tu serban çi dikî? Min ji qesî goya bû min cil tanî serban. Ew xwe çûbî me ciwan bibînim. Û gelek eyad û gelek minasebe jî hebîn mesela weke eyada, rihelata, tişta jî me çû hevdû dî ji dizî ve li endî werê teban me saeda xaltîkek me hebî rehma Xwedê lê bê gelekî arî min kir wê xaltîka min dihate cem e Dêrikê û em hev re çûn rihelata vca ez û ciwan em digihandin hevdû weke eyda Newroz meselen me çû ji dizî ve hevdû dît û eyda jî min min jê re ala tûl elbe dixelifandin fîkî dixistin tê de hemî dişekilandin min da jin bira xwe ya xweha wî Min digot here ber ji ciwan re ji dizî ve bidiyê ço di bir digihanê de yanî gelek eşxas hebîn li qeba me de eleqeta me xweş kirin ehem şî ehem şî ez dibêjim xaltîka xwe rehma Xwedê lê bê yanî ew ê gelekî arî min kir û saetayê gelekî xweş bû înşallah Xwedê cihê bike cinet çawa lê em gihandin hevdu. Belê ciwan piştî hijêkirina te û evîn bi çi qasî te çû xwest? Teban hijêkirina me fitreke min baş. Baş ma min şolê salek û sê heyva ma min çû xwest. Belê, çawa te çû xwest? Ew sê cara min çû xwest. Carekê min çû xwest malbata reft kirin reft nihayê yanî gelek şirûd negotine me çi ne. Me nedane xuya kirin neh istiqbala me nekirin yanî. Careke dî jî min gotî bigot wî yani min hez hecê dikim û ez ê wê ew hec min dikê ez ê tedhiye kim ber wê yanî heta çi çê bê jî ez ê bixwazim ez mezla xwe navekim yanî. Ez nahêlim min û îştixalî alemê were ser me geleke nedixwest rastî em bigihine hev. Min carekê dî jî min malbata xwe min bir dize bavê destangeya pîşa me gotî eskeriya te mesele te mewdûa eskeriya te ye û hê xwe nate hê maye sala çarê xwendek ji te re sala te maye û wed'ê te nexweş e û tê nav malbata xwe de bê ku vê keça min misteqir bê. Yanî gelek destengî kirin destê me de min nekarî ez bixwazim. Cara sê ye tamam ew jî evîn gotî Seeda xatîka wê Rehma Xwedê lê bê. Wê û zilamê xwe gelekî neqeba me de çûn hatin Hesekê bûn jî me'nû çûn hatin xwe gihandin bavê gotin ku yanî tarî jî yanî hej hevdû dikin yanî baş tu bidê hejê bike ne baş e tu bidê yekî ne bi dilê wê bê kêfa ji hev re tê û bihêle yanî bigihine hevdû. Bi xêra rastî bi xêra xatîkayê em gihandin hevdû elhemdulillah. Belê ciwan piştî te çû xwest û malbatayê piştî sê cara te çû xwest nûkanê gotin a şîranî hebû. Belê ya. Şîraniya te çawa bû? Xwedê min nedixwestin şîraniya min bê şîranîke şikerî de yanî alem bêjê min hew qas hecêkirina wa tarî şîranîke adî kirin. Min şîranîke ket bêjê tenûranê jêr çê kir derê malê çê kir min cîhaz danî û min hewcik anî. Min rastî ji alîkî ve min nedigotî de jî bi ji qehrê ehlê wê de nû gelek pêşiya me de sekinî û ciwayê nû ez însanekî kêm im ji xê kêmê hevalê xwe me. Min cîhaz bir û min derê li malê min cîhazeke hefleke resmî çê kir. Belê. Evîn, çi hesê te bû di wê rojê de piştî malbata te astangî dan pîşa te heta tu bigihê ciwan, çi hesê te bû wê rojê roja şîranî? Walla yanî çiqa bijim te ew şiûr xweş bî û înşallah eqbal hemî hiş hevdû dikin ev şiûr ware çêbê. Vê ca yanî gelek gelekî zehmetî min dîte hijê kirina xwe de yanî çiqa ez çiqa behsê bikim jî xilas nabê bes me navê min serê xelkê yanî gelekî bêşîn. Elhemdulillah niha hûn gihane hev û ew zehmetî hemî çê. Erê elhemdulillah şikir ji Xwedê re em gihane hevdû roja şîraniya min gelekî xweş bî û Keyfa min di keyf bî, em him şîraniya min gelekî bi keyfan bî û him ciwan ber min de rûniştî bî. Yanî min bawer nedikir em bigin hevdu. Ez xwe dihesam ez xewnekî dibînim. Elhemdulillah gelekî xweş bî. Pîroz be zave xortê Kurdaye Pîroz be bûkê heyva çerdaye. Xwestina bûkê dilê hemyaye Qîzik hêjaye gula malaye Qîzik hêjaye gula malaye. Bûkê derabe xemlê girêda Rokê xweyî nas renga tu pêda. Piştî şîraniyê hûn çiqasî mane bi dergistî? Belê, nêzîkî salek û heyvekê em mane dergistî. Ew peyra me dawet kir, daweteke resmî min çêkir. Ez dema min min çû xwendina xwe min sekinand. Tabii min sekina min nedikarî ez herim xwendinê min got heta ez dawetê nekim jî ez naçim. Gelek belkî şiroteyê wa jî hebûn digotin divê dawetê bikê û divê tê divê cida jî bikîm. Taban min dawet kir fetrekê ez mam me malê de û em cida bûn. Daweta te çawa bû? Xêlî hebû yan na? Taban min tiştek kêm mayî ne ji belkî yanî gor me ez bijim gor madiya xwe min nekarî ez tawlata çê bikim belkî madiya min negilî. Taban bû mesele dawetê gotine me got keça we ye hûn çawa bibin rastî hûn bibin û cehz bikin hûn tiştekî lê nekin jî bibin xilas keça we me daye we û ti behsa nextê nekirin ji me re rastî hingê me xwestî camê derketin me got divê em qabilê wa kar dayîn me em bidine wan gotê red cemîl rastî me min got ez tiştekî kêmayî nahêlim evîn got em jî got ciwan madiye te nîne belkî tu nikaribê dawetê bikê daweteke adî bike min got na ez kêmayî te nahêlim. Rastî min daweta xwe min kire ji alem re bê ferc yani min teqrîben berî niha sê çar seyare dibirin xêlî min kire min kir hemû teksiyê xisûsî min teksî zer jî nexiste nav de min got bila ji alemê re bide xuyakirin ez ne kêmê me û rastî yani tişta min we'd dayê de divê ez bikim yani ya serê wê de teqrîben em 100 tembêla me anîn Tembêlê xisûsî me anîn wê hevalê xwe dostê xwe û nasê xwe me anî. Teqrîben resmî kir erê belkî li em nekir tawla du saleke mesela 20 saleke raqî bû gor malbatnê têr bes yanî bijim min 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 texsîrî nekir aliyê wê de min fenanê me anî jî dilê wê bû wê fetrî de kes nebû fenanê mesela bi Cemal Sedûn ne hazir bû evîn got dixwazim hingî wextî de Hisên û Muhened xweş dikirin got dixwazim got dixwazim Hisên û Muhened daweta min bidin bê me daweta birê min lê dane û keyfa min hatiye ez dixwazim daweta min jî lê bidin gelek xweş dikin. Min dilê wê nehişt min got bila yeke te be tu çi bixwazî bila yeke te be got ez dixwazim min medxela min jî hebe ji alemê bide xuyakirin û va dexla min jî hebe min got xem nake min bila dexle jî hebe bes tu çita dibêjî bila yeke te be ez nahên ey tişt were ser min û alem bibêje wela mezê ne giha nekî nekî gor wê ye ne gor malbata wê ye. Elhemdulillah silametî Xwedê qedan em gihane hev. Belê evîn roja pîşiya dawetê hina te hebû yan na? Erê Xwedê hina min hebî bes ne hine ku lê resmî bî ehlî hatin û ehlê min hatin min jî welê xwe libsekî adî xwe kirbî û destê min hine kirin û gustîlî kirin destê min de em dizanîn û edet û teqalîdê me ên û gustika hinê hebî bi hinê re ew anîbîn û destê min hine kirin û hinek welê esikêtî çêkirin yanî xweş bû. Belê roja dawetê ê hinga hatîn xêlî tu ji malê derxistî. Xwedê yanî çiqa behsê kim ji te re şiûrkî xweş e û nexweş e. Bi îtîbar te digihî ewil roj heyate de lêle bijin lêle min ê li umr yanî bes şiûrkî nexweş e wextê tu çî xatira ji ehlê xwe dixwazî wextê tu ji mal derkevî siba xwe ciyê xwe maş dikî derkevî yanî şiûrkî gelekî nexweş e. Bes wextê tu fîstanî bûkaniyê xwe dikî û tu dawatê difikirî dawat gelekî xweş şiûrkî gelekî xweş e û înşela yê nedîtî bibînî înşela wî şiûr. Belê, evîn her keçek di malê de berî bi zewcê pêşerojekî ji xwe re destnîşan dike. Gelo piştî tu gihayî ciwan pêşeroja te te bir serî xewnê te pêk hatin yan na? Elhamdulillah pêk hatin û min dixwest ez hijêkirin bigihim şexsekî ne zewaceke teqlîdî û ez giham yê bi dilê xwe û hijêkirineke xweş û daweteke xweş û elhamdulillah heyata min gelekî xweş e. Û ez ne poşman bi ser vê zewacê û înşellah yê hijêkirinê dikê hemî jî tiştê wa çêbin bigihin serî weke niha ez xweşiya tê de înşellah ew jî bikevin wê xweşiyê de. Weke evîn gotî no hine besît bû. Me nedixwestin adet teqalîd me hebû me nedixwest rastî û bê bê eşkerî de ne spehî bû me got me gostîkê bibin malbata min got na em hin me gostîk biriye em min kamil herin mirovê me mala mamê min mala metê me hemû hatin gihane me me ned rastî me negot bi kesî me aj me kir mufaca ha min çûn mala bavê evîn me dît hemû hemû hazin derê mala wan e hefleka basît me hewşê de kir ji min ne him hefle bû ji min me him şey min gihame evîn gelek keyfa min dihatin û Bê siba daweta min e û ez gihame ya dilê min de û ya ez pê fikirîm sê sal ez pê ezibî me heta ez gihame min de. Wê şevê ez nerazam ji keyfa rastî ji bijime te belkî şuurekî naya wesfandin ne wekî bijar bênê gelek xweş bû. Bî ne her ki zavakî belkî bijin û şuurekî adî ye bes yê min ji min re ne nû daweteke adî bû. Bî me nû gelek ezibîn û gelek alemê yanî hendî alemê hêvî dikir em bigihine hev. Êdî ne me dixwestin di alemê diaş me dikin û em bigihin hev dî navê me dengê dinyayê ketibû. Taban roja dawetê sibehê ez em ji xwe rabûn yanî ez bi şevê taze neraza me nayê bîra min ez saetekî du ez raza ez sibehê zû rabûm çûm taban cihazê dawetê bî min ez kurê mezin bû malê de gelek ser pişta min bûn nikarîbû ez birayê min îhtîmalê birim ser birayê xwe ve biçûk bûn. Gelek ez çûme salê ve û taban saeta me sala xwe cihaz kirin min ne tiştek kêmayî hebê û heta min gote birayê xwe wa jî divê min stran hazir kiribûn ke flaş de nû demê diyafê de stranê ew hejê dikê demê hejêkirina me de min zanîbûn ew hej vê stran vê stranê dikê hej vî fenanî dikê divê ew stran xwe birin û stran jî min kiribû mufacea min dixwest nû bikeve min gote birayê xwe nû ev ê ji bîr nekin û diyafa we jî divê hebê heta nû meselen cihaz kirin silde nû şokolatê de dimnê ke nav tolê de Yeke şixlê şîranî ye û me dana alemê me gul dane me xistin tê de û ew şeker me dana û me dana wextê pêşiya min teksî spiya bikim û me dana me dana alemê dora xwe me gul dana xelkê û ji bo xelkê min doxuya kirin dî me heş hevdû kir taban wê rojê min min roja min hemû Te'ab çû gelek ez te'abî me çima cim hellaq jî hetê hellaq gote min jî got yanî mal te nemaye çima tu wile ezibî. Min got em nakin ne hem meşiya em hem meşiya ez bi daweta xwe selametê biqedêne û tu meşkile çê nebin. Em gelek tirsan meşkile çê bin me digot hinekî hinek hinekî li hinekî xirab bikin naxwazin em bigin hev. Heta xêlê me jî xêlek gelek paqij bû nava em dêrikê taban fetlekê dora dêrikê kamil geran heta em gihan derê mala wa û ji mala wa em çûne em hingil dawet sala kamil bû. Me bire sala kamil jî taqrîben sê fetla geran ev em çûn daweta me saet şeşê êvarî dest pê kir. Şeşê êvarî heta şê taqrîben yazdehê şev ma. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kurakî min î zave. Daweta me li navê keç û lawan dest bi dest ji kêfa bûk û zavê têne reqsê çep û rast. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kurakî min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kurakî min î zave. Şox û şêrînê ciwan dîlan bi wan xemelî çavan didina xortan li vî milî û wî milî. Govende li dinya mala wey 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 kî zave Govende li dinya mala wey kurakî min î zave. Çi yazdehê şev taban man malbat tinê malbata me û malbata wê tinê man taban bica bo hefleke xas me hêngê ve çêkir me neqeba xwe de çêkir em man heta saet 12 nîv 12 nîv taban me vegerane malê. Lê em jî gelekî spasiya we dikin û em bi hêvî dikin ku hûn jiyana xwe bi kêf û xweşî bi hev re berdewam bikin û her tim hijêkirina we bimînê. Em jî spasiya we dikin ke radyoya hêvî û ser vê karî we kêra karekî pîroz e rastî û em hêviyê her kesê ku duh hej hevdû bikin yekem qiseta min û evîn bigihine hev û bigihine miradê hev. Spasiya we dikim. Em jî spasiya we dikin in we ev bîranînê xweşanîne bîra me vê şevê û spasiya radyoya hêvî jî dikin ser vî şixulê dikin û ez hêvî dikim her du doyê hej hevdû dikin inşallah heyata we keya me xweş be û bi xêr û silamet bikin hevdû bê bela inşallah. Belê em jî hêvî dikin û em careke dî spasiya we dikin ku we derfet daye me em derbasî mala we bibin û em bîranînê we yê xweş bînin ziman ji guhdarên me re. Em jî spasiya qenata hêvî dikin û serkeftin ji bo we inşallah. Spas.